Dezgeha Şehîdên Kurdistana Sûriya salvegera heştan ya şehîdbûna welatê Ebdulkerîm Elî vejand. Şaxê Herêma Kurdistanê yê Dezgeha Şehîdên Kurdistana Sûriya bi serokatiya Kerîm Mîranê endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye, berpirsê Dezgeha Şehîdên Kurdistana Sûriye bi beşdarbûna malbatên şehîdan salroja şehîd hate vejandin tê de Kerîm Mîranî gotinek li ser şehîdên pêşmergeyan pêşkêş kir. Kirine welhemd em ne poşman in em ne ewan em soz û ehdê li ser berê bazî li tepê nehcê bûn ya Barzanî ne min kar gidî her dest sax û ser serê me hatin ser çav her gavekî we avêtî û hem sozê dine we jî em ser rêbaza va şehîdê xwe hemiya şehîdê me hemiya ne şehîdê min tenê ye şehîdê we hemiya şehîdê Kurd û Kurdistanê şehîdê rêbaza Barzanî ne û ser serê me hatin dubare û ser çav em çi gava we avêtî. Heke kêmaye me hebin jî ez zanim kêmaye me hene lê Xwedê carna zirûf misade nake ew nake îca xwe dan û goyînê jî were kêm û hediya teze malbatê şehîda ser serên û ser çavên wan hatin hemî teze xêr û silamet hatin ser çavên.